îro du sal li ser revandina çalakvan û endamê rêxistina Soz Emîr Hamed re ji aliyê çekdarên PD ve derbas dibe û hîn çarenivîsa wî nediyar e û malbata wî jî daxwaza serbestberdana wî dike. Emîr Hamed goyek ji çalakvanên bajarê Dirbêsiyê ji destpêka şoreşa Sûriyê tevlî rêxistinên ciwanan bû û daxwaza rûxandina rejîma Sûriyê kir û beriya 2 salan û di rojeke wekû îro ji aliyê çekdarên PD ve hate revandin. Ji destpêka revandina Emîr Hamed ji aliyê çekdarên PD ve û heta niha malbata wî daxwaza diyarkirina çarenivîs û serbestberdana wî dike, lê hîn PD tu tohmet arasteyê wî nekirine û ji malbata wî re cihê wî jî diyar nekirine. خلاص ما كان صار السيا ولا نخواني بس حتى إيرو بنقول قيم خبر بي بدلان هاجر ناوم برا لا يم بقرن لا يم بيجي وناق أوم برا لا كيف بقرن لا هي برا بيني جبر بيجن وما برج مسؤولية وارجي قوتي تشتيج ما بيب تخسير ناكن هاجر جام أدا عشي هاجر جام نيزام هاجر جام كي هاجر كشتي هاجر هشتي بيجي تبيك لا يم بيجتن الله سأل السيا كتي كسر جوان تجابين ما نادا كامي بري خوب كبك القطاع أمي مزل Keça Emîr jî got ev 2 salin bavê xwe nedîtiye, xewna wê jî bûye dîtina bavê xwe. Lê Partiya Yekîtiya Dîmokrat jî ev 2 salin xewna wê bi cih neaniye û bavê wê serbest bernedaye û hîn nehiştiye ew zarok bavê xwe bibîne. القطاع أمي مزل بريا بابي خوكي أسخازن بابي موي بابي من الجم كي براوي بدل أس باوي بدل بياويكي بابا برابي بس فايز بيا يكريز عايز بو برابي ليش بابا برابي بيا بابا فكي باوي بدل معادس بوم باوي بينش بحدك Diya Emîr jî nikare xewna neviya xwe bi cih bike û dibêje ew gelek caran bi dîtina neviya xwe aciz dibe û rewşa wê jî nexweş dibe. وش مدرسة بي أمي بقرن نخواني أمي هذا المدرسة هندر بونشتي سنتي بابي دستي لي دقري أمي بين جانا سر خواني ويجيش كاب راب بقري ويبري خوب الدريهاني وروني كبابي أصخاني نعم أمي دي بقرن ما ينابين سنتي بابي دستي لي حياة سنتي بابي خواني باجكني تد محاني تشتكي تناشتي أم دكنو ناكن أم كشكنا تبتي كبابي مي كجيبي كي بابي مي كبابي مدرك أزلي بابي خوب بقري Emîr Hamed ji destpêka şoreşa Sûriyê tevlî rêxistinên ciwanan bû û bi avakirina rêxistina Soz ya ciwanan tevlî wê rêxistinê bû daxwaza rûxandina rejîma Esed kir û bi gotina çavdêrên siyasî jî ji ber wê daxwazê Emîr hatiye revandin û heta niha çarenivîsa wî nediyar e.